Gula gulberoj bi rengê xwe yî zer û geş û bi sehneya xwe ya qehwewî an reş û bi pelên xwe nî kesk û fireh dîmenekî bedew li dora mal û bixçeyan dixemilîne tê naskirin. Gulberoj ew gula ku roj bi kîjan alî ve bizîvire ew jî bi wî alî ve dizîvire, lewra jê re gulberoj tê gotin. Bejna wê ji yek ta sê mitreyan û giroverbûna wê ji 10 ta 40 santîmî pêk tê. Kulîlkê wê zer in. Di nava kulîlkan de navikek heye. Ew navik ji dendikan dagirtiye. Di nava dendikê de kakilek heye. Ew kakil di kargehan de tê dewsandin, rûnek jê tê derxistin û jê re dibêjin rûnê gulberojê. Cotkarê bi navê Mecid Saleh behsa sedema sereke ya çandina gula gulberoj dike. يهمنا من دوار الشمس أول شغلة منظر للطبيعة للخضرة. Ya giring ji me re bû gula gulberojê xwezaya wê ya xweşik e. Ya din jî em gelek sûdê jê werdigirin, bi taybet ji bo parastina şînatiyê ku parastina wê ji tozê dike. Wekî şêweyeke xwezayî gula gulberojê pir xweşik di nava şînatiyê de tê û xwezaya nava baxçeyan xweşik dike. يحلي المنظر كامل. Azad Oso endizyarê çandiniyê ji Rojava TV re behsa sûdwergirtina gula gulberoj di milê zanistî de dike. Ana yek jê ev mehsûlekî serekeyî ji bo zeytê. Yanî di nisba zeytê di berberojê de ji 45 heta 55 û newîk cûdetek baş bi rastî. Ev gelek cotkarê wê hene û welatî û endatîn bes ji bo zeytê. Ya dîtir piştî ku zeytê jê ew dikin jê istixlas dikin ew tiştê tê dimîne dibe elefek ji pez re ji ji siwala re ew jî gelekî dewlemend e bi rotînê. Ya fêdawênî din ji bo ev berberoj gelek hene diçînin ji bo ku mêşê hingiv. Yanî mêşê hingiv pir li ser datînin tedî mêşê hingiv her tim li kulîka digerin ji bo rehîq û hingiv çêke fe ew e gelekî yanî baş e ji bo ji bo ê xwediyê ê ku mêşa xwedî dikin. Gula rojê yek ji gulên herî bedew û taybet e. Ew nîşana hêvî, xweşbînî û jiyanê ye.